Bi nûçeyên erênî cesaret dayîn. Divê em li derfetan bigerin ku bi nûçeyên erênî cesaretê bidin rêberên giyanî yên di jiyana me de ne. Em ê girîngiya vê regezê, regeza cesaret dayînê di beşa heft ji nameya Korîntî du de bibînin. Ev ê em ê vê yekê di jiyana Pawlos û hevalê wî yê di xizmetê de Tîtos bibînin. Bi lêkolîna nameyê heta niha em dikarin bi zelalî zanibin ku Pawlos dema ku ew name nivîsî li ku derê bû, kengî ew nivîsand û çima ew nivîsand. Gava ku hûn Kitêba Pîroz dixwînin, ev pirsên gelek girîng in ku ew werin pirsîn, Li ku, kengî, çima, çawa? Ji ber vê yekê û berî ku em bidomînin, pêdiviya ku em vekolînekî giştî bikin da ku em fêm bikin ku em çi dixwazin bixwînin. Em bînin bîra xwe ku Pawlos di rêwîtiya xwe ya misyoneriyê ya siyem de li Efesê bû. Ew sê sal li wir ma û hema di dawiya rûniştina xwe ya li Efesê de Wî dît ku di dêra Korîntî de pirsgirêkek heye. Dêra ku wî di rêwîtiya xwe de ya duyem a misyoneriyê de alîkariya damezrandina wî kir, pirsgirêk û bi mijarek giran a dîsîplîna dêrê ve girêdayî bû. Em nizanin ew bi rastî çi ye. Lê ew pirsgirêkek cidî bû. Çi qewimî? Pawlos li gemiyek siwar bû û çû Korîntî û xwest pirsgirêkê çareser bike. Lê nikarîbû çareser bike û ew çû vegeriya Efesê. Lê berî ku biçe ji wan re got, Ez ê vegerim. Piştre biryar da ku ew ê venegere ji ber hestek wî hebû ku heke vegere dê rewş tevlîhevtir bibe. Û li şûna ku biçe Korîntê nameyek ji wan re nivîsî. Ev name ye ku em jê re dibêjin nameya bi êş. Û ya ku name da destê wan Tîtos bû. Paşê Pawlos ji Efesê derket û bi Tîtos re hev kir ku li Traosê bi hev re bide vê nameya bi êş. Li Tîtos neçû Traosê û hevdu nedîtin. Paşê Pawlos rêwîtiya xwe berdewam kir, dibe ku li ser deryayê Egeyê re û Ewropayê re herêma ku jê re Makedonya digotin. Bi îhtîmalek mezin bajarê Fîlîpyayê û li wê derê di dêra ku wî di rêwîtiya xwe ya duyem a misyoneriyê de ava kiribû. Ser vê peşxanê werin em vegerin ser beşa du. Ji ber ku ev yek wê alîkariya me bike Tu wêneyên zelartir fam bikin. Me sernavek da vê paragrafê, Xemgîniya Pawlos, ayetên di Korîntî ya du, 12, 13 de. Û dema ez ji bona mizgîniya Mesîh hatim Traosê û di Xwedan de deriyek ji min re vebûbû, ji ber ku min birayê xwe Tîtos nedît. Di ruhê min de aramiya min tune bû. Bi gotinekî din, Tîtos ji ber sedemek ku nizanin nehat. Divêya bû ku em bihata li hev hatin kirin û ew bicivin da ku Tîtos li ser bersîfa Dêra Korintî ya li ser nameyê raporekê bide. Pawlos berdewam dike, lê belê min xatir ji wan xwest û çû Makedonyayê. Ez dixwazim li vir fikrek biçûk ji we re bibêjim. Ew e ku em li Traosê di dêra zindî de bû û em ji rastiyê vê yekê piştrast ji ber ku ew dizane ku di rêwîtiya Misûriya a siyem Pawlos de dema ku ew vegere Orşelîmê ew serdana Traosê kir. Û eger tê bîra we mirovek hebû bi navê Eftioxos ku li qata siyan rûniştibû û dema ku Pawlos demek dirêj û derengiya şevê mizgîn dikir, ket xew û ket û mir. Pawlos ew vegerand jiyanê. Li Traosê komek bawermendan hebûn. Pawlos got, Derî ji min re vekiriye, lê divê ez riya xwe bidomînim. Divê Tîtos bibînim, divê ez bizanim ku dêra Korintî çawa bersiv da peyama bi êş. Bi vê peşnavê em li vir li ser vê mijarê di du Korintî beşa heft de bixwînin û em dikarin sernavek bidin beşê, Teşwîqkirina Pawlos ji ayetên Korintî du. 7, 5, 7. Ji ber ku dema em hatin Makedonyayê jî bila vê nexşeyê di hişê xwe de bînin bîra xwe. Pawlos ji Trawosê derket û çû Makedonyayê. Dibe ku bajarê Filîpyayê em vegerin ayetê. Ji ber ku dema em hatin Makedonyayê jî qet rehetiya bedena me tune bû. Lê belê me ji her alî ve tengasiyê dikişand, ji derve şer, hundir de tirs hebû. Em bînin bîra xwe ku dêrên Makedonya, dêra Fîlîpî û dêra Selonîkî û dêra Bernaa Ger em vegerin ser karê şandiyan em ê bibînin ku tengahî hebû û Pawlos neçar ma ku van deveran biterikîne da ku ji tengasiyê dûr bixe. Ma ew ê vegere Makedonyayê. Tevî ku li wir zulmek mezin heye, li hember vê zulmê rû bi rû ma. Bi rastî em ê bala xwe bidin ku dêran ji xiznayek pir dijwar derbas bû û rastî pirsgirêkên giran hatin. Lê belê Xwedayê ku xemrevîniyê bi kesên kêm ve dike, bi hatina wî ve lê belê di derheqê min de bêrîkirina we, xem û xîreta we têgihand min. Hûn dikarin bifikirin ku hevdîtina wan çawa bû. Tîtos li ku derê bû? Ez gelek xemgîn bûm çi qewimî? Çawa li te kirin? Wan çawa bersîv da nameya bi êş? Bêguman Tîtos raporek erînî da ku awana guh bidin şîretên Pawlos ku mesele hate çareserkirinê. Vegerin ayetê. Lê belê Xwedayê ku xemrevîniyê bi kesên kêm ve dike, bi hatina wî ve, lê belê di derheqê min de bêrîkirina we, xem û xîreta we tîgihand min. Bi xemrevîniya ku ji we re ve xemrevîn bûye, xemrevîniyê li me kir. Bi gotinek din, Pawlos dibêje, Ez xemrevîn bûm ji ber ku Tîtos xemrevîn bû. Ji ber ku ew bersiva da wî. Her çend wî peyama bi êş dabe jî, we ew pêşwazî kir û gotinên min qebûl kirin û guneh dan şîretên min. Piştre Pawlos dibêje Tîtos, Bi vî awayî ez hîn jî kêfxweş bûm. Bi gotineke din dêra Korîntî guh da vê mijarê disiplîna dêrê ya endamekî û ev yek ji Pawlos re bû çavkaniya handana mezin. Niha me berê behs kir ku ev bi îhtîmalek mezin sedema ku Pawlos hişt ku nameya duyemîn a ji Korîntiyan re ku di destê me de ye binivîse. Tê bîra we mijara ku paragrafa yekem tê de dest pê kir. Xemrevînî wî behsa xemrevîniya ku ew pê re dihesiya dikir. Wî di paragrafa destpêkê de peyva xemrevînî çend caran bi kar anî û ez bawer dikim ku tiştê ku Pawlos teşwîq kir û nameya ji wan re binivîse rapora Tîtos bû. Ji ber vê yekê wî dest bi axaftina xwe kir bi hemû erênî li ser xemrevîniya xwe ku ew pê hîs dikir û ji ber ku Pawlos ji vê xemrevîniyê karîbû bibe sedema xemrevîniya wan. Ez difikirim ku em pir caran ji bîr dikin ku hejmareke mezin ji rêberên giyanî xemgîn dibin. Sedemek ku ew xemgîn dibin ev e ku ew şivanên dilsoz in. Li pezê Xwedê xwedî derketin û ew ji ber pezê winda ditirsin. Şivanê rast ev e. Em ji bîr dikin ku gelek caran ew ji hêla mirovan ve têne redkirin. Û ez difikirim ku em dikarin bi pêbawerî bêjin ku tenê dîtina pezên wan ên di çolê de gunehê de winda bûn. Ew tevahiya şevê hişyar bin. Dilê Pawlos wisa bû. Ji bo dêrê di Galatya çar, 19 de nivîsan, Zarokên min, heta ku Mesîh de we de tu jê bigire, dîsa bona we jana welidandinê dikişînim. Ev metelokek balkêş e. Dibêje, Min we ber bi Mesîh ve bir, niha ez dîsa di êşên zayînê re derbas dibim, heta ku hûn bibin mîna Mesîh. Ev metelokek ecêb e, dilê Pawlos jî wisa bû. Ev çîroka ji jiyana Pawlos bêguman me hîn dike ku hemî rêberên giyanî hewceyê cesaretê ne û yek ji awayên herî bi bandor ên hîndanê jî parvekirina nûçeyên teşwîqê bi wan re ye. Tiştê ku Pawlos piştî rapora ku ji Tîtos wergirt ev bû, Rapor û nûçeyên ku bihîst dil û rihê wî rehet kir. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Em îro çawa dikarin bi nûçeyên erînî bi awayek zelal û taybet cesaretê bidin rêberên xwe yên giyanî? Yek ji van awayan bi tenê ev e ku em spasiya xwe ya bê xem dikin diyar dikin, hêsan e ku em ji bîr bikin ku rêberên me yên giyanî mirov in û barê wan jî hene. Gelek caran divê ew erînîbûn biparêzin û hemî hûrguliyên mijara parve nekin, lê rastiya meselê ev e ku gelek rêberên giyanî hene ku ji ber zanîna wan ji hûrguliyên van tiştan an pirsgirêkên mirovan diêşê de ne. Ji ber vê yekê em bi hev re regeza ku divê em hewl bidin bijîn binirxînin. Û helbet ev yek ji bo me hemûyan derbasdar e. Ji ber ku em hemî hewcedarê cesaretê ne. Di jiyana me de ji rêberên giyanî re teşwîq peyda bikin. Ger Pawlos hewceyê cesaretê bû, wê hingê bêguman em jî hewceyê cesaretê ne. Regeza yazdehan, Divê em li derfetan bigerin ku bi nûçeyên erînî cesaretê bidin rêberên giyanî yên di jiyana me de.